Di 28 Tîrmehê roja Yekşemê danê ber êvarê li navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê teqînek çêbû û ziyanên canî û madî hatin tomarkirin û gihîşt mal û milkên welatiyên Kurd. Li gor jêdereke taybet ji dezgeha Arkê re daye zanîn ku teqîn derdora demijmêr 3:30 de bû ku ji derencamên teqîna matoreke mayînkirî bû. Heman jêderê eşkere kir ku teqîn li ser rêya Raco nêzîkî xwaringeha Kepso nêzîkî Banka Navenda Çandiniyê çêbû û ziyanek mezin gihîşte mal û milkên welatiyên Kurd. Ji aliyê xwe ve tîmên beravaniya sivîl ku bi kum spî têne naskirin da zanîn ku zarokek şehîd bû û 15 kesên din jî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin û niha jî çareseriya xwe ya tenduristî dibînin. Teqîna Efrînê wekû piraniya teqînan Odeya Hêrsa Zeytûnê ku bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve ye li xwe girt. Ji bilî wê teqînê roja şemiya borî teqînek li navenda bajêr li kolana sotemeniyê yan wekû bi kolana mazo tê naskirin çêbû. Di heman heyva tîrmehê de di 11ê mehê de roja pêncşemê teqînek bihêz li taxa Eşrefiyê rû da ku ew jî ji derencamên teqîna barhilgirekî bû, di encamê de welatiyên Kurd û Erebên ku hatine cihkirin bûne qurbanî. Li herêma Çiyayê Kurmênc êdî teqîn bûne diyarde û di her dem û demekê de rû didin. Li gor şêniyên Efrînê ku ew teqîn wekû tasfiye navbera çekdaran de têne rûdan yan jî hin merim û mebestên din wekû afirandina bihaneyan ji bo mana wan çekdaran di Efrînê de bi bihaneya pêkanîna aramiyê biçespînin û hin sedemên din jî têne rûdan û encamdan.